yara Banga min jiraye dara Neye listo kane yara Verin bibin yek Besi bibin yek Derdim بله چاق و دم و عبار و شب و خوش به لبر ساعت 10 شبیه لکردستان 11 شبیه 23 شبیه آنجی 22 شبیه لبر لکردستان هایش مرا کار بیش درنگ چه وید واده رازانه واده خلق کرن درن کار درن خواته لی ما خواست امدبه دم شماره ده برنامه چکن جبر گوانی بیویسته جبر گوانی کس کارن تماشا بکن و ساعت 21 مدرس پیدا کرد 21 جد گلک برنامه همون بیگمان جبر و یکی ماشی دو ساعتی ده دو دم شماره ده مدرس بکر وقدر نيف ساعتي 40 دقيقة 45 دقيقة امكارن تشب هردور قلتو بيش بكنا زلهم بروابم براستي هگر من راست با آخفه آنجی راست بشتغله آنجی راست بیجه امجی نمازانمه چوا پیوازوی چوا ام پرسکریکا کرد گوتو بیج بکن اول سر با آخفن براستیش برمزان به تایبتیش روزاوا دو منو چک تشتی گوتن ایرو من تشتی گوتن بیسکاده کت آژانسا تشکی دنه اما از برای هر تشتی بیجم او سروک وزیر قاشو قلبه سروک وزیرم او تروریست گجر قاتل جولانی اکیبک دامزراندیه و او اکیباجی یکی محل یکی محلمی یکی محلمی دانی سر او یه محلمی زید بزن احمد هلالی احمد هلالی کیه در زمان خود تروریسته ایشیته بو پاشه بو تروریسته نصرای پاشه بو تروریسته جولانی yani bana teröristin güzere insanane güzere mrovane le jolani hak güzere ev zikir serroke ev tima anji ev şandaya anji ev ekiba ko be xelker bedu bistine ev ya da yani da dibeje ejwer ras beşin le rojava qasada mesela gerek hamu tevli devletta anji hükümeta şamil bebe bin nave entegrasyon eder bir şeref namus entegrasyon gotini kapandını entegrasyon çiye entegrasyon resmen ver tevlimi bebe ya mesela yani al kurmancı kurtu kurmancı ev de çava bezim bu Kürdi ya namazan bu baş falan bakın de vakmım bebe ha gotuna her rast entegrasyon de vakmın bebe es çivim te cevap bebe es raşmım te raş bebe es spivim te spiv bebe es Müslümanım te Müslüman bebe es kafirim te kafir yani entegrasyon ev bırak kesseydin nabi kidile ne ki yahu entegre ev entegrasyon ev o ev teröriste işite DAEŞ'e hatta şey her neyse resmen Kürtler becin oraya entegreyi mebebin tevli imam Allahu Ekber le gotuna entegrasyon etmiş ki biyani hizmerdi becin kiş merdi becin Kürt'e mecmerdi becin kiş merdi becin partiye mecmerdi becin kiş merdi becin ek emmuan çuvar peşkeş hesap bikin entegrasyon ev ام هاتن İsviçre beri 37 sala devleta İsviçre gore entegre bibin. Zimmer bukha godu mahkemede. Zimmer bukha godu. Hune entegre bibin. Menizani be entegre çiği. Mize tercüman go entegre çiği. Go yani hune bir Türkiye bezi ya bize uyacaksınız. Amar bezi. Yani
hune vak wan bibin. Ev entegre. O entegre, em jî dibêjin ka bê entegre çi jahre. Entegre tişkî pirî, nizam jî. Entegre tişkî waniye. Ew Kurdê Rojava gerek tevlî Şamê bibin. Şam bê spî, wê bê spî, Şam bê sor, wê bê sor. Ew qesede mesedê wê nava orduya ew wan leşker meşkerê Daişê Maişê jî de bimehînin. Em ê wanî em karin rexnê xwe, em ê wanî rexnê xwe bikin. Lê newakinî troll mirola xeber û caristî wan biçû bikin û welat firot û Kurdistan firot. Ew ne rast e. Kurdistan tu nebû ki Kurdistanê bifroşin. Ne li Bakur Kurdistan hebû Kurdistankê bifroşin, ne li Rojava hebû Kurdistankê. Hala li Başûr Kurdistan tune. Ew Başûr hala dibin çika Iraqê de ye. Dibin nasnama Iraqê de ye. Ji ber wê yekê demak em rexna jî bikin, em ê rexnê xwe di cî de bikin. Em ê rexnê xwe xweşik bikin. Em ê rexnê xwe ê hember xwe neêşînin. Lê mesela entegre jî gerek hinek derkevin ve mesela entegre raz merbêjin. Entegrasyon em ê wek wan bin. Ana em hinek bêjin em ê bên nava Kurda de entegre bibin, tê wê mana ki wê wek me bibin. Wê wek me biaxivin, wê wek me rabin, wê wek me rûnên. Yani ev entegrasyon ev hevalno, birano, kekno. Hûn yeko sereklanê û xêr hatin û muda yolculuk Adile Demir û Newroz û hekî ekran dûrî min ez mecbûrî û xwewanî xwar bikim ama yeko ser çavar hatin. Yani mesela mew entegrasyonê ev pekî çi gotine kê ew ekîba ku Colanî ê ku jerê Kurda, ku jerê Elewiya, ku jerê Êzîdiya, ku jerê mirovatiyê ew Colanî terorîst dike. Terorîstkî mezin e. Ekîbek çêkir û ser ekîbê jî yekî mihelmî danî ser. Min qala wî kir. Ê mihelmî jê dibêjin Ahmet Hilalî. Ahmet Hilalî kî ye? Di nava çeteyê El-Qaîdê cî girtî, di nava çeteyê El-Nusrat cî girtî, di nava çeteyê hete Daişê cî girtî. Taliyê bûyî çetê Colanî. Pekî ji ku yê ji Mêrdînê ye. Ahmet Hilalî ji Mêrdînê ye. Malbata wan çûne di dema xwe de di zamanê xwe de çûne Sûriye. Wekî dî kî ye Ahmet Hilalî? Ahmet Hilalî kurê apê ew wezareta karê derve Şabanî ye. Vane kurê apê hebin. Bi Kurdî ji min û we çêtir bi Kurdî dizane. û mihelmî ye. Mihelmî kîne? Mihelmî ne millet dikin. Mihelmî ne netewikin. Hani bir Türkiye dibêjî ya ulus mulus millet değildir mihelî. Yani ez karim bêjim eger eyb çê nebe li İstanbulê Romen hene Romen. İstanbulê ez navkî dilê nakim Romenin. Ew wana Romenê Mêrdînê ne. Ew mihelmî. Yani ne millet dikin ne bê eslin hema merevkarî war bêje. İza ketibû nav Daişê, bunun Daişê çette û kuzer îza niha Colanî wan bikartîne. Her neyse. Wî daxuyanî dayî gotiye qesede nizam çi ev xweserî ev çî namîne wê hemû têkevin nava têkevin nava Rêveberiya Şamê. Ev em dibêjin dibistanê Kurdî û nizam çi em dibêjin ya. Ew dibistanê Kurdî jî ew wer dibêjin ha. Yani qesedê an jî Kurda qebûl nekiriye. Qebûl bikin nekin ez wê nizanim. Tiştek ew teres dibêje, ew alçaqa dibêje. û wê her wiha jî Kurdî heftê saet dike, heftê saet dike wê wek derskê bê hilbijartin. Di vê naberê de nizanim bêjim nebêjim em nizanim ez kanalkî mey Kurdî jin jiyan azadî bi rastî jî kanalekî gelek xweş û giranbuha ye. Hele navê wê pir bi qîmet û giranbuha ye. Ez ketime îro gelek weşanek û muzîkek wa çawa bêjim wek merev yani bê pirûzî yani bê
خش به قربالا موزیک کو خوش مرا کار لگو داری بکه قنال موزیک یه نابه قنال جن جیان آزادی بر پسیاری و نزانم کینه yani rastlıcı ama o kanal az duvar zuvar bizim tavsiye ettim le godar bikin jin jiyan azadi vade hunte ke nutbe o kanal ve be peşawe un çi strateji buxwazin heger de repertuara wan hebe ve peşkeş bikin süper be ke o Ahmed Hilali goti o Kurdi ve hafte saat ke nizam çawan zatulu fakat banka min li Kurda haye li çapemenya Kurda haye li rêberê Kurda hene li saziyê partiyê Kurda hene li hunermend û nivîskarê Kurda hene ayba herî mezin di nava gelê Kurdê şerma herî mezin ku tu ji kerê ji hespê dayê û li kerê sorê et xwazim bi Tirkî jî bêjim ji bo baş bêfam kirin dünyanın en utanılacak durum asil bir attan inmek ve sırtı yaralı bir eşeğe binmektir. Heger hum veya tahammül bükün. Heger hum van büyere anji van şartı terörist colanı kabul bükün. Ve ev hestiye şehid adı Goristan ede bükür kir. Tüccara kabul nekin. Heger şer dixwazin şer jî bikin. Aşitî şer ji pirapir dere jindika dere. Ji niha di tedbîra xwe bistînin. Lê li gorage em dizanin an jî li gorage tê gotin wê şerekî dijwar di nava terörîst colanî de û Kurda de derkeve. Ev pêvajo nizam ev çi ev hemû hikayene. A Bakur jî hikayeye. Bakur jî derre û li dora xwe derûtê. Li dora xwe tiştekî pêşketî jî tuneye. Ev mehaçû mehadı, ev mehaçû mehadı, ev heftaçû heftadı, derew tiştek li halê tuneye. Hikûmet xwar zaman bikartîne û ême jî dem efendî jî li dora xwe derûtê. Ja hûn tûpişkê nas dikin tûpişk. Tûpişk çi ye? Yek binivîsîne tûpişk bi Tirkî çi ye tûpişk? Akrep. Akrepin etrafına bir daire çiz. Bir daire. Akrep o dairede çıkmıyor. Yani bu bilimseldir. Akrep o dairede çıkmıyor. Şimdi deyim yerindeyse eğer gotun diyecek hoş debi Dem Partisi ayvarayı. Züve daire dernakebe. Ji Erdoğan pirsîne pêvajo Erdoğan gotî domîne. Li gora ji bona Erdoğan zaten her tiştek gelekî baş e. Li gora dilê wî dimeşe. Tiştekî devlet zarar bike tuneye. Tiştekî AKP wendazî bike tuneye. Çend heb Dem Partî Mem Partînê xistine bin destê xwe û dora wan derûtê. Lê bira Erdoğan ji bîra neke. Erdoğan bira ji bîra neke. İza müsaade wa bize Tirkî jî bêjin ji bo fam bikin. Sayın Erdoğan, Sayın AKP'nin yetkilileri, MHP'nin yetkilileri, Kürt halkı demek, Dem Partisi demek değildir. Kafanıza bunu sokun. Dem Parti eğer Kürt halkı istese, Dem Parti yalnız seni, iktidarını kurtaramaz ve sen tekrar seçilmemeyebilirsin. Heger hûn bizanibin Dem Partî ne tê manage netewa Kurd e. Dem Partî partîk jî netewa Kurd e. Kê Dem Partî kirî partî gelê Kurd. Lê çend heb bêbext û nezan hene di nava Dem Partiyê de em naveyekî dixwazim bêjim ez Kurd jî ji wanê ez navê welatiyî bêjim. Ew bi rastî jî bêaxlaqiya dike. Bi rastî jî netewa Kurd
لکاشات قومی کاش اونزانی کاشنه رمپت بیجین یا لکاشات قومی لکرز ور قبول نکن ایده بس وقت توپش که دورا و دایره بزی برن ای bu uşan اب mahadı اب mahaçena bu mahadı meclis nizam ve çibriyare meclis avacı ejden parti bizim Ankara'cı meclisci milletvekiliyeti avacı parlamentoya avacı devlete AKP'ci و MHP'ci هم یک سره یکی بخون هم یک یکی خرابتر بس ایده تکبن گونه وی گلی یاد امین چاپمنیا کرد روزنامه وان دیجیتال تلویزیونه وانی دیجیتال تلویزیونه مزن چاپمنیا کردی تلیکه پیل جه راست ناکه او جی دور جی de درروتی هیه از وان جی رخ ندکم بسر ده هرن چاپمنی چیه؟ شاشتیه و راستیه پیشکشی مرد که چاپمنی اوه و چاپمنی قواتا چارمینه او جی دنگی خوناک او جی به پاتişahım çok yaşa her bizi sultanımın ne baş ne rast ne zibonagi çart tamaşavana ziyade bakın zibonagi dilekesi ne helin zibonagi dilekesi ne trolla taamül trolla dikin ya ev çapameni ev çapamed yani amarın az da pırsım Pevazoye ze AKP'de pırsım ze Erdoğan'da pırsım ze MHP'de pırsım ze Bakırhan'da pırsım o ze Şandaya anji ze Ekiba İmraliye pırsım ne? Bana ber pırsarım çar ber pırsarım AKP MHP Dem Parti o Şandaya İmrali anji Ekiba İmrali peki çi hikmeti îro mahkeme ke bu dadgeh ke bu anjî Kurdî dadgeh Tirkî mahkemeyê dadgeh ke bu Serokê Şarederiya Heqarî Mehmet Sıdık Akış sala 2024 maha 2024 de helbecertin edi bu Serokê Şarederiya Heqarî paşe çi bu paşe bêçawa ew zebenî ew tercal ew gor bi gor here hezar nalete elwî û gora wî dibarînin Fethullah Gülen bêçawa bi sextekarî bi derawatî ji esker û polîsa digotin dema we girt ser malê Kurda bixwere devança bibin bixwere bi kîlo esrara bibin bixwere bi kîlo eroînê bibin û dema hûn li mala Kurda geriyan bê hava me kîlok eroîn zev kir me dît halbikî eroîn wan bixwe biribû polîs û esker bixwe biribû bi wî hawî dibû seddema ku Kurdiya millet netewa Kurda binçav bike an jî gelê Kurda binçav bike an jî malbata Kurda binçav bike binçav kir û pê bi örgüt üyeliği yani kesik nikare itiraz bike ki endamê tevgera PKK xelas li vî mêrikî jî li vî Mehmet Sadık Akış îro werkiribû hûn dizanin 19 sal û 6 meh ceza danê 19 sal bê 20 sal çi sûcê wî gotiye endamê tevgera PKK'yê örgüt üyeliği hezar naletê vê pêvajoyetînim ez wek Qedrî Zana dibêje hezar nalet li vê pêvajoyê bê li vê aşitiyê bê li vê biratiyê bê li biratiya gela bê li hemûye bê ev çawa zulüm e li hêlkê tê vê pêvajo li hêlkê tê însanê Kurd bi cezakî giran wan ceza bike di vir de hem Dem Partî
hem iktidar li min di sınıf elmayı. Zixwaş beredin mi bawer nedikir. Yek yok bez bawer nakim. Ez ne ji demê bawer dikim, ne ji AKP bawer dikim. O tu pêvazo mêvazo ji tu neyê. Bira kesik li kusurê nenêre. Ev sal û heft me dona wek mesela tûpişkê li dona daîra xwe zîvir. Kanî. Biqandî zerreyî misqal gavatî avêtin. Jêla dewleta Romê de, jêla ketxwara de. Ketxwarin wana. Wana dem û zaman kar dikin. Dixwazin dem û zaman. û Kurd jî hay hî cêwan jî baş in. Ew jî hinek parlamenterê wan bira ew jî 2 salê xwe biqedînin ji bo ömür bu heta jiyana wana bi maaşê xwe bistînin. Hevano, dostno, biranno, xofno, xuşno. Bi doza şehîdê ez ne neyarê kesî me. Bi doza şehîda ez ne trolim. Bi doza şehîda ez ne dillexwazim. Bi doza şehîda ez xalis muxlis Kurdewarim. Ayb ez tim fedî dikim ez van gotina bêjim. Ji ber hinek wê bêje acaba Kadir zana li dî na. Na. Ez ti partiya jî napezirînim. Ji xeynî artêşa Netewî gelê Kurd. Ew artêşa kî gerîlayê pêşmergenê YPG YPJ'nê. Ew jî ek dilê min hênik dike. Bê eyb û bê fedî û bê şer derdikevin dewlet bi xwe. Bira çeka dînin. Wê ev PKK ev gerîla wê çend cara çeka dînin. Lê gerîla bi aqlê xwe nan û penêr nexwariye. Ji bîr nekin. Tu cara heya garantîkê nesînin çek jî nayên danîn ji bîra jî nekin. Ek çeka jî dînin bira bêje em ê herin xwe teslîmê Tirka bikin û ama Türk çawa. Ev mesela ev teslîmiyet e. Heger hatta niha me Türk nas nekiribin heyf û xebînet. Em wek Kurdê Bakurê Kurdistanê em dizanin çend mû bi qûna Tirka heye. Em Tirka baş nas dikin. Bêbextin, kujerin, dizin, bêaxlaqin, bêkarakterin û her tiştê biwanin. Ev Türk bixwanin. Dîsa nûçeyek derketine pêş rojbîn nizam bekneş nizam çî çela seçer keçikê di derxistinê. Adalet Bakanî bê parlamenterê adeletê bi çî navê wî gowa telefonik ji welatê biyanî çûyî jêr nizam çawa çûyî tişkî mişkî wanî binerin. Bira kesik loma ji min nekin. Yani kimse beni eleştirmesin. Xwazim wir bêjim. Cana Kurdî Tirkî dibêjim ji bo em têk herin. Têk bikişîne. Lome demek eleştirî demek. Bira kesik loma ji min nekin. Ez dibêm çi jî ev zanetî dibêjim. û em ne dijminê tu kesîk biçî. Ez dipirsim ji keç û qîzê Kurda. Ez dipirsim û sewal dikim ji jinê Kurda. Çi îşê te bi memûrê Tirkan heye? Çi îşê te bi polîsê Tirkan heye? Çi îşê te bi kujerê Kurdan heye? Çi îşê te bi esker û nizam çikê waliyê û emniyet amniyê Tirkan heye? Ji bavê xwe şer bikin. Tu Kurd e, ew Tirk. Armancı kû heye? Ew armanca wî çi ye? Di rêya te de, bi rêya te serê Kurda berjêr bike. Ji mir vîdo şandin, vîdo ji mir şandin. Axlaksî êwe ku, bê axlaqê êwe ku ji mir vîdoyê we ji mir şandin. Ne ev, ne vanê ez dibêjim, ji rêzê Kurd, ji Stenbul şandin, ji İzmîrê şandin, dîsê ez wanî daxil bîm, gowa min biçûk dikirin. Tirka ji mir şandin, digo bax, aha işte Kurd qizê. Çi tu heqê we tin û hûn serê Netewî Kurd berjê bikin, pîl we bê. Hûn şer nakin. û a du emîn jî
nizam bu kurbana batmanı be. Ev keçik bu kurbana batmanı be. Derken tu bernama ki İca pırsi bu. Ben Batmanlıyım. Sevgilim İzmitli. İzmitli ki, Batmanlı ki. Yeki jigot goyar ne bilsen de Gülistan akıbetine uğrarsın. Baş got, diyecek got. Bırak kesin cimri bezim. Hakikaten sana çıkavım ya. Normal Türk u Kürtük benim ne normal. Vallahi billahi ne normal. Zibot Türk u Kürt'e ne normal. Kürt karın bir Alman bir zavcı. Almancı karın bir Kürt bir zavcı. Kürt karın bir Fransız bir İtalya bir Gavur bir herkesi. Çima emev Türk'e ne normal. Kavun karın bezin. Çima bir Alman ve bir zavcı. Tut bezi okey. Ama Türk'e benna. Ziber çi birano. Em ne yari hevdune. Ne yar ne karım ne yar bir zavcı. Tiştik heye. Eğer bu xwazı piri gelekê xwazı bi Türkar bizewce an jî Türk dixwaze keçik Kurda bîne bi tenê armancik wî heye. Bi rêya wê jinikê o formasyona bistîne. Bi rêya wê jinikê têkeve nava netewa Kurd. Bi rêya wê jinikê ajantî û mîtî û bêbextî û bênamûstiyê bike. Evet arman wekî tişkî tune ye. Eğer namus bi keç û xortê Kurda re wê dûrî Türkar. Zewaj mewacê wê nekin bevre. Zarok o yüzden du çe nekin. Muxos ez varaj be jiberge jimir şandın ez dinim zima. Amarin be çe heyi li Rojava. Azi Erdoğan çi gotiye. Erdoğan iddia kir pevajo direya xwe de dimeş. Bêguman ev îro ekran nizam çima wayê ez jî nizanim ev ekran ez dûrim en nêzik dibim. Ji bona Erdoğan rastî jî pêvajo baş. Got îro tu çi dixwaze? Got ez çavekî dixwazim. Du çavî kor bin ama Xwedê Teala du çav danî. Erdoğan tişkîwan nelbenda tişkîwanî bû. Ji nifşikê de devleta kur û Devlet Bahçeli ket devrê ew Devlet Bahçeli'ye gid got her rod got HDP qapatin ew ket devrê û şans ji wan keniya li gora dilê wan çêbû ev sal û heft meh beriya wê jî heye ne teqi ne reqi kêrkêfa wan ji wî awî Erdoğan gotî pêvajo wek em dixwazin dimeş. Serrokê Komara Türk Tayyip Erdoğan tekildarî pêvajoyê aşitî û civaka demokratî. Dibir de ev nivîsanda ronayî nivîsandiye. Tu dibir de derawa dike ronayî birayê ronayî. Çima tu derawa dike? Erdoğan nabêje aşitiya civakî û demokrasî. Dibêje terörsüz Türkiye. Dibêje welatekî bê terör. Türkiye bê terör. Eğer tê li ser eğer tê gotinê Erdoğan bîne zima Erdoğan war dibêje terörsüz Türkiye dibêje. Fakat nivîskarê me çi nivîsandiye aşitî û civaka demokratîk. Yan ser navê xwe hûn ê biaxivin yan ser navê Erdoğan. Ev jî ne rast. Ez werbêjim. Ez werbêjim. Aşitî û civaka demokratîk axifî. Girêdayî pêvajoyê behs atmosfera erênî kir. Yani gotî xweşik dimeşe ana erê ye ana tu pirsgirêk tune ye nizam çawa nizam çilo. Eğer pirsgirêk tune be Erdoğan çima ve îro ew kesan 19 sal heqarî ku dadgeh bû îro dadgehayî bû ve çima 19 sal û 6 medanê eroîsa firotibû ve baş kir we dayê. Mêr kuştibû ve baş kir we ew ceza dayê. Dizîk û banka nizam çêkiribû ve baş kir we dayê. Eğer evana kirine ew wî kesê Mehmet Alkış, Sadık Alkış cezayê xwe heq kiriye, mêr kuştî ve baş kir we dayê. Dizanî we ser çi maddeyê dayê ceza
برز اردوغان بک جبر و گوت اندامه تفگرا پککی مادامی که تو 19 سال و 6 ماه جزا داده محمد صادق آکش و شغل تو نادوی تو دو پککی اینه تو آنا پکیج رو دنی یعنی اب چه ترشوی اب چه لحانه یعنی اب چاوا بازاره اب چاوا اخلاقه اب چاوا انسانیتی یو اب کردنا احمق وان کردنا دین کرن وان کردنا خستن دوسا دینا برادا یا احمقا هم وان کردنا دلیزن هم شرفا وان کردنا دلیزن وان کرده بهشی به عقلی به مجی وان کردنا دنگ جوان جنائه رسما حنكي خوهم بكردا دكن بقالي مسقالي زلت دافانا بيجي يا دو امين كردا جزا دك حالا 20 سال 30 سال جزا دوان لهلا دي تلبيج بيفاجو دو دومينه وهني كرجي بترتي قاپاندر هو سري خوب كرد سري وبخون هو جي سري كردا بخون شخصي مش اوروبي به çabe bahsa atmosfera erenikir. Atmosfera eri. Yani bu Türkizanı ki amacavı olumlu bahsetti. Yani akkurt kurmacı evi. Olumlu bahsetti. Allah. Ya kurdu بالناموس كرد حقك انت شلوني بالشرف نتواكد فيتشتي حقك جبر بيها يناب الولاد جبر بيها يناب قوسوا حيث حزار قوسوا جي قوسوا فدي بك جي قوسوا فدي جي قطر فدي بك هر بمري هنگ برن ارزانه ياو براوان كردا بمرن حمو برا بمرن كردي واني بسرق چپتون جوی كردي كردي کی شيخ وانا زانمه كردي اللي هذا تركو عرب وعجمة البنجات سكنه ديوان سكنه Neyse ya. Ugot Erdoğan. Ugot. Tişte kuduvi verin kirin diyarı. Vafam kir. Tişte dibara bikim ki onun baş fam bikim. Erdoğan disan gotiye. Vusa dimeşi. Ugot. Tişte ku divi وره کرن دیاره از باور که منو خودته نگیاشتند برده yapılacak işler bellidir. Bine. Çıkka kelime oyunu. Peki Erdoğan ne yapıyorsunuz? Ya da planınız ne? Ya da ne yapacaksınız? Önümüzdeki günlerde bu Kürtler için ne yapacaksınız? Ben biliyorum siz ne yapacaksınız. Eriteceksiniz. Eriteceksiniz ve her birisinin ensesine de birer tokat vuracaksınız. Hadi nereden geldiniz oraya gidin diyeceksiniz. Vallahi billahi de budur. Evet. Erdoğan'ın konuşmasında ben bunu çıkarıyorum. Tişteku dve veri kirin diyarı. Yapılacak şey bellidir. Aynen Evgotnaviye. Erdoğan di civina koma partiya xwede tekildariya Rojava tekildariya Rojavê daxuyaniya didin. Dan. û destnîşan kir ku piştî 18 mehê 18 mehan 18 ay sonra piştî 18 mehan gelek konağın kritik hatine derbaskirin ugo. Yani gelek konak derbas bunu. Gring. Nizanı bizi. Ve şey mada 66 rakır. Mada 42 rakır. Her çarmede de kanunu da vanaj rakırnır. Ya da mahin ve merikçi mi ki her tişkili ya van kurdan nam peri.
ev Kurdan nankör. Devleta Türkiye her tişkir. Vay Kürseri xo. Evan Kurdne bizdoneki, tırsoneki, pısırıki, be akılli, be siyaset seri xo. Az idiş Kurda kaharım. Az var beş. Pişti rapora komisyonu em gihiştin konağı. Vela ku dve baldariye de u bimeşin. Nizam komisyon çi rapor peşki şu an? Tı rapor tu ne bu? Jihera dehela kurda de tişki baş dive rapor etti ne bu? Ev hum ket xapinin. Hum ket xapinin ya. Ya ji İmraliye tu gotinik meref avab zebik tüneyi. Aji peşkeş nakin, aji şani gel nadın, aniz gel rast nabecin, ev duhab soytariye giderin İmraliye, duhab soytariye buldan, o evyede nabi çubu, Mithat Efendi. Bana soytarı ne? Ya tişe rast gelir nabecin, ya öcalan tişki nahvazı, namazan tişki hole tüneyi ya. Ya babamın tamam. Devleta Türkiye tişki nazime. Tamam. Rast kabul. Eyvallah. Ama cekwa runi ya. Ama denge kwa nekin. Benim 6 sali Kürt çubuna medis evbin. Benim 5 sali çubur dizeme evbin. Hun umut gezdin mi? Hun hevi gezdin mi? Hun açava biz mi? Annekarım benim zaman. Dileğimi tuğazı gel kitap beşe. Dileğimi var tuğazı. Az tuğazım verşim. Em gazına nizam çima cümle xodkin ez dojiniz var. Yani em çima gazına AKP dikin, em çima gazına MHP dikin, em bixwe xwe girêdin bavê min. Hazır bêjim. Yani bir fikrin hevseroka demeyek Arabi. Ve çok amafe mi bu Paris'i ya? Ve çok amafe Kürt'e bu Paris'i. Az bedengki zalal bandık. Ve kadir zana. Ve künermendiki Kürt o tenakho mi. Ne giredayı tu partiya mi? Ne giredayı tu kuruma mi? Ne giredayı tu sazya mi? Çıdı biraz kellemiz, biraz seremiz dediler. Hatta az tiştek az bizanımım o az bezim ev rastiye minim. Jibola ve belki şaşmın. Uzbola mı rastın. Rastiye min eminin uzbola ve şaşitiye min evane. Ama vani bir durumda az ve pevazoyu kabul nakim tu pevazoyu mevazoyu tüneyi hammu derevi pişti dümeydi semeydi amel hammu behdur temaşa bik. Ama ve çağızi لچونگه خو aynı ev bes me em hevdu bixapînin û bes em kesî jî ne Xwedê kesî jî ne Xwedê Kurdayê kesî Xwedê kesî Kurd nexwelikandine zanin kesîk ne bavê kesikî jî Numan Kurtulmuş bedela vegera ji peyvazoyê ve pir giran bi. Ez di wê bawerê de ev gotina hûn tek gelek ji wan tek negihaştin. Mesela Xuşka Şerîn ez war bêjim. Dubara bixwînim o zeb Kurdî jî Tirkî jî bêjim. Hatta Şirîn got mamoste hayat dikare be Tirkî nexinav
برنامه کردی لی از خوازم ام هفدو فهم بکن ام هفدو شش فهم نکن نومان kurtuluş سروک پارلمنتر آج مجلسا ترکا بدلا وگره ج پیوازوی و پر گراند bu süreçte dönen bu sürece taş koyan bu süreci bozan bedeli ağır olacak. Ya ka İca Türk dibejine berjevaniye Türk'e çıkmaz dedeyi. Zivve dere menem karı Türkiye başlar. Bu süreçte dönen masayı deviren bedeli çok ağır olacak. Ya. Serroke Meclisa Türkiye Numan kurtulmuş. Zili koridoren hemen cihe bersivda pırsa rojnamavana. Got ziviru şunde zipevazoye veger nabe. Heke nivco bimine ve Türkiye bedelki pır grancı bide. Numan kurtulmuş Diyarbakır pevazoya de konağa kritik teyit u tespit kirina çek berdane ya nu ugot li Süleymaniye çek hatin danin u ve havayak gelki ereni çekir. Dve haman tişt bikirin peviste. Rudanin li rojlata navin bandora li vi kari neke. Yani ev şerru karabalığı ev alozi u agr rojlata navin pekte gerek tesiri li ve pevazoya Türkan neke, Türk-u Kurdan neke. Tişkivani dibejin ki merhab matmayız mini merhab ve ya hakikaten demek ki tışmıştın hani açtı hani züğü havi halbuki tıştıklı oğlu tune ya hani bıgaydın huncumet kaharın bıkaharın tış tuneyi vallahi tuneyi billahi tuneyi ev Pırski dinava çapaymeniyedi. Ez var bejim. Di çapaymenya do uper. Dugot ya. Önder Öcalan res çektiniz am ki çektiniz am dugotun ya. İro ev dahyani haddan. Ke hayata İmraliye. Sosyal medyada şudur budur bazılar çıkıyor bilene yani AKP'yi, MHP'yi, hükümeti götü işte bunu çıkın açıklama yapın. Böyle bir olay yok. Öcalan bizi tehdit etmiyor ya da Öcalan bize rast çekmemiş gibisine. Kurbana Öcalan ve Öcalancı Bukhara hatikal. Kurbana Öcalan. Ezvar beş. Yani Öcalan tüçki bütüne Öcalan. Öcalan işte hapsalevi duye girtiğe deyi. Belki efsalı ne fikir verdiğini için 6 sala tecrüdan insan. 6 sala. Ne salam ne kelam. Neyse. Ey netava Kürt. Ey millete Kürt. Secara cezayı darbekirini danmın. Hayfa millet. Ezber beş. Likubu au ya. Allah Allah. Çma var bu. Bele. Biner ne var mı?
Bekirzade ye cezayê darbekirinê li hatiye birîn bi hewara min werin. İmdadıma gelin. Xortikî 22 salî, 23 salî ye. Dayîk û bavê wî jî Bekirzade yê cezayê darbekirinê lê hatiye birîn bi hewara min werin. İmdadıma yardıma gelin. Yardımıma demiş. Werin. Ciwanekî Kurd, Kurdê li ber bi darbekirina zîndana Urmiyê namek şand. Mektup şand. An jî name şand. Namek şand. Nasir Bekirzade 26 salî ye. Got bi hewara min werin. Nasir Bekirzade dibêje dibe ev nama min ya dawî be. Benim bu mektubum son mektubum olabilir. İmdadıma gelin. Suçu da yok ha. Güneyvi jitune sen acıvar bukuyun. Dama gez becim ev kahpe devleta İran'e xelk bece çima tuar bece. Heger ne kahpe ve ahlaksız mı be günah ve be suç her rokuda darbe nakın. O ev kahpe Kurdji, Kurde vakvancı kahpe pişkiliya İran'e dikin. Nabeci ya Rabbi roz ke beri roze İran ve devlete biki seru bin biki. İsrail ya Rabbi kavate İsrail ve devlete seru bin biki. Nabecin zubona ve devlete khod çırinin. Ev Kurde be ahlak ve be şeref. Vi dini imana wan, vi dini mana wan kharakili. Dini ve sene ve bukun. Hazreti ve peygamberi ve evliyayı ve bavariya ve roziya ve nimeza ve haca ve sere ve bukun. Ez tu hamuya dıkım. Ez tu bavariyata dıkım. Ez tu diniyata dıkım. Ez tu hazretete dıkım. Ez tu avan kesek dijminantiya kurda dıkı. Lükuy canır, lükuy dire Müslümanı kemi ez tu diniyevi dıkım. Avane ki dijminantiya kurda dıkım. Kurre homoseksüelanımın ulan. Ez nizanim pişti cezayê bi darbekirinê ya min çawa telefon bikim û bêjim ez ê bêm darbekirin asılıyorum. Bilmiyorum ne yapmam lazım ama bildiğim bir şey var. Asılıyorum. Bu Kürt halkına mektup yazmış. Jê zortu tiştik heye hawara xwedê. Nasir çîroka xwe didomîne. Hikayeni devam ediyor. İşkence heke derunu ya giran li min hat kirin. Büyük bir işkence. Wê çaxê bîyî tu belgeyak hema cezayê bi darbekirinê li min hat birîn. Sê cara ev ceza hatiye ber lêkolînê. Lê dîsa hatiye kabul kirin. Yani kabul kirî cezayê. Ek nizanibî jî ve ev kurre homoseksüel vanê moğla adaleta wan heye, kanuna wan heye, mahkema wan heye. Yekî sakalı got edam xalas. Ana li Türkiye hukari bêjin adalet kanunayê kî karî bêje? Evî kesek bêl Türkiye adalet û kanun û nizam û demokrasiya ye ahmakiye dike. Bêl Türkiye çawa tune İranê jî şu xal İranê qet tune ye. Lê dünya namusuzu. O hukuki Kurdê namussuz yani. Şu xal bir xortî binerin ya.
Civanı ki Kürt dibêje darvekirinê ez kuştum. Ez perçe perçe kirim. İro dora mine sırf dora keski dene. Bugün ben sıra benim ise yarın bir başkasının başka bir Kürt gencinindir. Nasır Bekirzade banga li Kurda dike. Ez ji hemwelatiyên aziz ji Kurdan, Kurdên Mêrxas, bi rûmet, bi şeref yên li hundir, yên li derve cîhanê. Gerek ülkede, gerek dışarıda, dünyada. Ji mamosteyan Olî ku ez bi xwe feqîyê berdestê wan bûm. Feqî ne demek dostlar? Feqî imamın, yani o cami imamı var ya, imamın bir altıdır. Feqî. İmamın bir altı. Yani adam komünist de değildir. Halis muhlis Kürttür. Yurtsever Kürttür tabi. Ez bu xwe feqî me. Feqîyê berdestê wan bûm. Tika dikim ku bibim dengê min. Dengê min fetisandin. Dengê min bigînin tevaiya dünyayı. Sesimi bütün dünyaya duyurun. Bunlar benim sesimi kısmışlar. Di dawiyê de got suçê minî herî mezin ku ez Kurdim. Suçê minî herî mezin Kürtbûna min e. Benim Kürtlüğümdür. Bi hewara min werin. Benim imdadıma gelin. Ez neye yekim u ne jî ye daimi. Ben ne birincisiyim ne sonuncusiyim. Heger li hember banga vî Kurdî, vî gencî Kurd bê deng bimînin bê axlaqî herî mesela. Li ser sosyal medyayê xwe rapora, daxuyaniya, mesaja ve devletta kucerî katilî terörist bi mesajê xwe rezîl û rûswa bikin. Mesaja biçînin ji netewê yekbûniyê re, ji Ewropa re û ji hemû dera re. Gerek ev xorta bê xelaskirin ji îdamê an jî ji darvekirinê. Lê bi rastî jî mere matmayê dimîne. Çima Kürt? Ez wek gişat pirsim ya. Ê zindana di Kürt. Ê dimirin Kürt. Ê fenaber dibe Kürt. Ya en hasbêjim li bir heval jinik hene. Ez wan ferî dikim. Ji xeynî qîzê Kurda pê kî rastî tecawüzê dibe? Kî ji min bêje? Yekî Las? Na. Gurcî? Na. Türk? Na. Rize? Na. Trabzon? Na. İzmit? Na. Balıkesir? Na. İsparta? Na. Çıma Ahmet? Çıma Van? Çıma Batman? Ya akıley ya. Ya çıma anlayan abinin. Ya daha düzgün biz oraya bir fark çıkardık. Ne bir namussuz diye kodarın. Ha ki işe teblavi vali rey. Kizam khode. Ki işe teb emniyet amiri rey. Ki işe tel Antalya sema haye. Brad malbata var kusuram ne nere? Malbata Gülistan kanı biraz kusuram ne nere? Ki işe ve sema hatta ne gok kizam sema Türkiye ile Antalya. Daha de nasıl yapedin? Biraz var kize kurde dijiri bibin numune. Pişta optika gire nedin? Türk civarı nabe heval. Türk civarı nabe dost. Türk civarı nabe hevjin. Yani nabe mereve. Türk civarı malbat ke çenake. Bir tane armancı kuanayı. Ev gereka xo piş xistinu peve. Giyasın armanca xo ve tekmek ve peyni keli. Vakı ahmak nebin. Hun xoji rezil dikin. Hun netawa gele kurji rezil dikin.
Leheladın. Zıgani Kürtler keste dedal. Devi kırne bistu yekeydi. Ve sesalat binir. Kürt halete dalkandın. Em cideste Kürtay. Bırak kesin kusuriyene nere. Dubarat beşim. Xoziya pevazozuk çebevi aşitikli gora dile Kürda heve u ez yuve çağır derken vi ekrani bezim ez lebuna xwazim min nizani bu ez hazar cari lebuna xwaz cevap xwazim uz gele Kürt xwazim uz dem parti xwazim le ez nedwe bawer yedem ya ez bawer nakim Türkan nazikim Türk listoke wanin hatta ev tofan bibehre çi ev tofan ev Resulullah nabine Amerika'yı, İran'ı, İsrail'i hayat Kürt berxwa Türk berxwa bibinin rekeş xwa bibinin ji ber wê yekê ez wek insanekî baweriyam me û ez wê bawer nakim yani nikarim derewa bikim ez bawer nakim ji ber wê yekê hevano ez dîsê bêjim nêzik ez tam saet dikem hevzoranê mala ve hazar carî ava bi rastî jî ez pir têşim bi rastî jî yani ca nihayê ez xwazim verşim resmen verşim li hebervan bûyara li hebervan bûyara daxuyanî dayê heqan fidan li çûyîkû li Avustralya Viyana yani gef li Awropa xwariye de îja were îja bi Tirkî dibêjin tewşan dağdan pismiş dağın haberi yok. Kiroşk ji çiya geyî diye hay çiya jêtuneye. Çi gotiye hûn zanin? Em di sıra ku bibin endamê Awropa lê siyasetik bi qewet û mecal tune ku me bistîne. Deyce. 1906 emrê mi de sal 1906 heyyan ha dixwazin têkevin Awropa. 6 sal derbas bûye dixwazin têkevin Awropa. Kura wan nagirin. Bi axlaq hûn cuda ne. Ji yekî Tirk bipirsin mesela lo ez herim em herin gotinê kuçê an jî gotinê nava gel an jî çawa bêjim gundîkî em bêjin ji yekî Elman re bêje haşa huzura we min bibexşînin bêjina te çixa xweş dike ji hast û şwenê firaw jêr bêje wê ê Elman zanî çi bikişte wê vê dam kişên têpxwaş bibe ser bilind bibe serê wî bilind be çima te jê gotî jina te xweş dike tu ji yekî Kurd re bêje jina te xweş dike ji Kurd re ji Tirk re ji rojhilata navîn wê devaçe bikişî me zing berde çawa ji mir dibe jina te xweş dike ji ber wê awî heqan fidan bira bizanibe axlaq kültür karakter çand rabûnî rûnistî hûn cuda ne ol hûn qaşên xwe re dibêjin eger ne Müslüman jî bin we navkî Müslümantiyê xwe danîye hûn Müslümanin ew gawûr in hûn goştê wahş naxwin ew goştkî hûn dixwin jî lê bi dizî dixwin ew goştê wahş dixwin ji xwe bi wer axlaqa ba wek Müslümana ez jî di nav we de di nasnama min jî di Müslümantî dinivîsîne gibi me re axlaqa ba me xwe netavê bextê gawûra em nedatin welatê gawûra di nava nanê gawûra de rûnê domûzê ye an jî rûnê wahşê ye Almanya'daki İsviçre Avrupa'daki ekmeğin içinde domuz yağı var. Niye domuz yağı var? Bozulmasın, kuru olmasın, kurulaşmasın. O hemû Türkçi, Kürtçi, em jî nazî hez dikin herra em goştê domuz dixwin. Hûn ji hikayê zarokar dibêjin. Awropa me nas tîne. Hûn û Awropa dûr yer dûr. Wê we bigirin serê xwe be Awropa Romanya xistin na Bulgar.
Bulgaristan yekitiye Avrupa poşmanın. Poşmanın abi şeref namus. Poşmanın. Ziber ve iki ve nadir. Neyse ezattım davya. Ben lama xwe mala ve hazar cari. Ama o keser ser Facebook'e na tamaşa dikin. Ser Facebook'e jina dosteme ez dibinim tamaşa dikin. Eğer mümkün bin her YouTube'e u bibin endame kanale Zana TV. Ejwar naxwazim bêjim ji were wekayê Tirk dibêjî ya duygu sömürüsü. Ajî xwe dilê xwe min birav bibise. Na. Spap danîne ser vî kanalî. Spap çi ye? YouTube dernaxı pêş. YouTube kıymet neyca YouTube? Mesela heftakê carkê ev kanala hatibû girêda, hatibû girtin ev Zana TV heftakê. Min pirsî çi ba? Got hatta milletvekilî hûn şikayet kirin. Parlamenterê Türkiye haya millet هم میراته میگو یا kanalaya ki 300,000 400,000 endame wana ne şikayet naken efzanatı bir bütün ki kanal gibi bütün ki çava şikayet dikin zber bir avi spap çidanini ser levan spapa merev kale çava bertaraf bike dibezi ya acıbandın bu Kurdi acıbandın bu Türkiye beğeni İngilizce çi bunu like eğer hûn bikin em vî kanalê spamê pir hindik azad dikin min jî nizanî bû min pirsî yanî min got çima kanal wanî ez war tişkî jî bêjim 23,000 24,000 nizan baş nizanim lê şesit kusirê wê heye ev kanal endamê wê şesit bi şeref bi namus ev sê me he dibi 620 yani 23,605 derin şesi û derkê ezinerin dibe gırrrr dîse dedikir bi şesi dî yani ez bê vê neqewê bib hefsız yani der ev sê me he şesi derbas nekirî yani ez kusirata wê dibînim ser ekranê hûn tenê rakamê mezin dibînin yani em ê bêjin 23,000 hûn dibînin normalde 23,600 nam îrolenerî derbas bî pêncî sî tişkîwanî hewgez dîsê binêrin dîsê dadkevî şesedî nizam çima ez wê jî nizanim ji heşteyî daketî şesedî yani endam derxistinin jê çûne her neyse ji ber wê yekê eger hûn ê qencîkê bikin bira ev spap serra bipejirînin anjî ji qewla Kurdê me îja bira Kurdê me meraşe li ji hevalan Newroz ji Şêrîn û Kurdê girna ji Meraşê ne ji Meraşê ji Pazarcixê ji Narliyê ji Elbîstan hene li ser ekranê ez lêbûrna xwe ji wan dixwazim ew bin wê bên çi wê bêjin heger hûn beğenmişkin heger hûn beğenmişkin wê baş bibe ez jî gora wan bêjim heger hûn beğenmiş bikin wê gelek baş bibe bêguman ez hekî heneka jê dikim wana ez werbêjim Kurdê xalis muxlisin eger dîsê di nava Kurdiya wan di çend gotinê Tirkiye hene jî dîsê di malê xwe di pirê wan bi Kurdî daxibin ez werbêjim ev 40 salê min jî 45 salê min jî ez nav wan de min ez 20 salî bûm dema ez zewicîm îja divê tişkuyê divê hîn ez nezewicîm ez wê çaxê nezewicîbûm ez zewicîm pîreka min bi xwe ji Pazarcixê ez gundê wê jî nizam bêjim nebêjim gundê wê jî gundê Dîbiyê ye ez zewicîm Hela Mêrdîniyan û niştin li İskenderûn piştî salekê bû çi bû min mala xwe birce mala bavê pîreka xwe îja birê min di got ji mir digot godar bikin digo ew kesê gula xwe da bi sosinê mîha xwe da bi bizinê jina xwe mala xwe bir ba mala bavê jinê ew kesa netiştik yani ji mir digota digo ê gula xwe bide bi sosinê sosin kokusuz bir çiçektir ama kokusuz sosin ê gula xwe bide bi sosinê
میها خو بده به بزنه و مالا خوشی بده با مالا با وجنه او کسان نتشتکن إذا میگو آبی ben biliyorum sen bana söylüyorsun. Evi kutla kırdıcı hanek besin mala ve hazar cariye var selam rezi hürmet ben min khiri خوشی دوباره بیجم جن جیان آزادی وی قنالی تماشا بکن قنال میه حتی از چند حب دوستاجی نازدکم پشتی زانات وی در رویدری اگر نو قنال کی ولاد ترور بزات نت شویده قنال بخو ولاد پارزه جنابی ویجت خویایی جن جیان آزادی تایبتی gerek جن هرن yani kanalı vane جن جیان آزادی باور که موزیکا گله خوشی پیشکشی ودکن و ویجی تماشا بکن بمینن خیر خوشیه سلاوره bak memoste kendinize bak memoste kendinize mefham nekir yani kendinize iyi bakın demek istiyorsun galiba ekran durimini bak memoste kendinize demişsin aşağı başkotiyi tamamen kendini kaptırdın demiş neye kaptırdım ben komegene. Yani ne gibi kendimi kaptırdım bilmiyorum. Bir sarılsam. Biraz aç lo. Biraz konuşalım aç. Komegene. Tamamıyla kendini kaptırdın demiş. Heval nasıl? Vah vah memoste yitirdik. De ica var. İca profila yüzüde ala Kürdistan'ı. Estiş kişilerle bizim biraz alaycı olmuş senin o sözlerin. Fakat seviye düşüksün. Seni muhatap alman bile tuhaf olur. Bunu atmayınız. Yani El-Fatiha bir kere Arapçadır. Ve emin ol buna. Sen Türkçe yazmışsın ama seni muhatap alıp cevap vermesen daha iyi ederim. Çünkü dengin de değilsin. Seviye düşük bir adamsın. Çok konuştun. Ben öyle şeye gelmem. Öyle labutaya gelmem. Zilan'ın tanıdığı insan Zilan kusura bakma lütfen. Siktir edeyim onu atayım. Attım onu. Ben öyle labaliyi sevmem. Öyle alay edecesine bilmem ne edecesine muhatabım değildir. Ve attım onu. Zilan dilerim senin bir tanıdığın akraban olmaz. Ben öyle şarlatanları sevmem ben. Vah vah El-Fatiha öyle. Hoş bulmam ben. Her büyük. Zilan onu attım sana söyleyeyim. Sana demişti ama Mamosta Mardin'si şimdi pazarcıklı oldu. Ha. Bak tabii ki pazarcıklıyım. Kürdistanlıyım ben. Ve pazarcıklarla da gurur duyuyorum. Ne demek? Git ya. Pazarcık Kürdistan'ın kalbidir. Binlerce pazarcığın şehitleri var. Mardin'de ne var? Kurucuları sayayım mı Mardinlerin? Mardin'deki kurucuları sayayım mı? Ahlaksız. Pazarcıkları ben. Sakın ha. Bu pazarcıklıymış, bu Elbistanlıymış, bu Mardinliymiş. Sakın ayrım yapmayınız. Binlerce pazarcıkların komutanlarını sana sayabilirim. Neyse. Ya hadi sen hoş selamu rezvar. Mizani bu derdeviyeyi.
هذا الشباب من خواه سلاو رزق حمد